أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gelê temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we lev bîne. Huzûrê têke mala we, sihetê têke canê we, bereketê têke malê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretî Resûlullah aleyhîsselatu wesselam. Gelê temaşevana rokî Îmamê Şafî di rêya xwe de diçe yek laqayî wî tê, selam didin hev. Wî însanê ji Îmamê Şafî re dibê, Gelo tu xweş derketî şeveqê ya na? Sibata xweş bû ya na? Îmamê Şafî dibê her roj gavak dibe şeveq heşt heb tişt ji min tên xwestinê. Gavak ez êvarê dikevim nava ciya radizêm ez sibê wan her heşt tişta difikirim gelo ka wê bi çi awayî wê bi çi awayî wê wê sibeha min xweş bibe. Îca ku wiha dibêje wî însanê dibe ya Îmamê Şafî. Vî memleketê gişte nas dike ka ne tu kesî rokî ve minaqeşe kiriye, ne kes bîye şahidê xerabîka te, tiştekî te, yanî ka yekî bîna te jî ku tu awa tu bêjî ez êvarê difikirim wê sibê ez ê çawa bikim ji xwe ka îca em ê çawa bikin. Îca Îmamê Şafî Dibê te godarî ke ez ji te re bêjim wan her heşt tiştê ku her roj ji min tên xwestinê çi ne ez ji te re bêjim. Dibê yek jê ew e gava ku dibe sibe hê beriya fecrê Rebê alemê dibê va tu bû val te bû sibe ferzê xwe ji min dixwaze. Dibê gere tu ferzê min bînî cî. Hanê Xwedayê Teala dibêje ya, Eûzü bîllâhi mineşşeytanirracîm, Bismillahirrahmanirrahîm, Ve mâ xelaqtul cinne vel înse îllâ liya'budûn, Min cinna û însana çêkiriye ji bo ku ji min re îbadet bikin. Îca îbadet tedî çeşîtî wê hene. Yek jê jî ferz e. Weka çi weka limêja, weka çi weka rojiya. Wesayîre pir in. Eja dibê Rebê Alemê her roj ferzê xwe ji min dixwaze. Ecêb ez ê karibim ferzê Rebê Alemê bînim cî ya na? Ez di wê fikrê de me yanî. Dibê ê di diya Hezretê Resûlullah aleyhîsselatu weselam pêxemberê me ye, dibê sunnetê xwe ji min dixwaze. Her roj. Gelo ez ê karibim sunnetê Hezretê Resûlullah bînim cî ya ez ê nikaribim? Îca gelî temaşevana sunnetê Hezretê Resûlullah çi ne? Sunnetê Hezretê Resûlullah mesela ku meriv limêj dike ya beriya limêjê piştî limêja sunnet hene, rojiyê sunnet hene, meriv selam bide ev sunnet e wesaîre. Meriv bi piyê rastê here camiyê, piyê çepê camiyê derê, bi piyê çepê here tuwaletê, piyê çepê piyê rastê ji tuwaletê derê wesaîre pir in sunnetê wî. Îca dibê ecêba ez ê karibim sinetî bînim cî ya ez ê nikaribim bînim cî. Hani Hazreti Resul aleyhissalatu vesselam di vir de dibêje ya kesê ji ummeta min ku sunnetê min neyne cî ne ji ummeta min e yanî. Gere em sunnetê Resulullah bînîn cî. Aca dibê ez di wê fikrê de me ecêba ez ê karibim sunnetê Resulullah bînim cî nikaribim bînim cî. Dibê ê sisiya Divê her roj ehlê mala min nefeqe ji min dixwazin. Yanî pîrek ayrî dixwaze, kurik ayrî dixwaze, qîzik ayrî dixwaze vesaîre. Gelo ez ê karibim nefeqê van însana bînim cî, nikaribim bînim cî? Û ez ê karibim berê van însana bi rêya başî de bişînim ez ê nikaribim yanî. Ez di wê düşüncê de me. Dibê ê çara nefsa min Nefsa min ji min re dibe kî li dû min were, ê nefs jî daîma tiştê xerabî dixwaze ji me re. Ecêb e ez ê karibim nikaribim terka nefsê bikim. Ez di wê düşüncê de me dibê. Dibê ê 50 ey însan dibê ez te re bi ê 50 bêjim dibê ê 50 jî dibê şeytan a rok ez radibim ji xew hê ez di nava ciya de me şeytan dibê li dû min were. Ê Rebê alemê jî dibê li dû min were îbadet ji min re bike gelo ez ê karibim zora şeytan bim ya ez ê nikaribim dibê. Dibê ê şeşa Kiramen katibîn melaîketê ku ser milê me ne, Etîq û Reqîb, yek xêra yaz dike, yek guna yaz dike. Dibê ew her du melaîket jî dixwazin daîma ez xêra bikim ji bo xêra yaz bikin. Hem kêfa wan were, hem kêfa Hezretî Muhammed Mistefa were, hem kêfa Xweda were. Hem jî ku em xêra bikin em ji agirê cehenemê hêdî dî xelas bibin dibê. Ecêba ez ê karibim xêra bikim nikaribim bikim dibê. Dibe ê hefta her roj ez ber bi extiyariyê diçim. Ema li hesabê min nayê ku ez extiyariyê qebûl bikim. Ez xwe extiyar qebûl nakim. Ez xwe genc qebûl dikim dibê. Halbikî gerek ez xwe extiyar qebûl bikim ji bo ku ez daha bêtir ji Xweda re îbadet bikim. Ema nefs, şeytan dibê ho hê tu genc î filan kesa xwe emir kiriye vesaîre dibê. O dibê ey însanê delal dibê, ê 80 jî ev e dibê. Ezraîl ê ku riha disîne dibê melaîketê riha disîne. Her gav ji mir dibê hazir be. Hazir be dibê. Her an dibe ku ez rihê te bisînim dibê. Hazir be dibê. Ema maalesef ez ne hazirim dibê. Ez daîma ji para didim dibê. Yek van her 80 ji wî însanî re dijmêre, vî însanî jî hêdî hêdî lê godarî dike, dibê ya îmam dibê. Van her heşt tiştê ku ji te tên xwestinê, gelo eynî wan her heşt tişta ji min jî tên xwestinê ya na? Belê. O îmam ew o ew îmam lê dinêre ew ha bi mane ew însan disekine û serê xwe dixe ber xwe. Dibê ya îmam Xweda ji te razî be dibê wela wan her heşt tişta dibê ji min tên xwestine dibê. Ez ji xwe tişkî wî jî nayênim cî dibê û tu hewqa tînî cî jî tu hewqa ce di tefekurê dayî. Gelî temaşevana ev ya îmamê Şafiî bû ku hewqa tefekur dike. Gelo van her heşt tiştê ku ji îmamê Şafiî tên xwestinê ji me jî tên xwestinê ya na? Çika em bifikirin. Em çend salî ne? Çika em bifikirin. Em çiqas dû şeytan diçin? Çika em bifikirin. Em çiqas sunetê Resulullah tînin cî? Em çiqas ferzê Xweda tînin cî? Em çiqas dû nefsa xwe diçin? Çika em vana te bifikirin. Hayê me çiqas ji mala me heye? Hayê me çiqas cînarê me heye? Gelê temaşa vana van her heşt tişta em ji bîra xwe dernexin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetî Xweda bin.